بيهانه لبل الاسطنبولي küçük çekmeceyi donaper di saatên şevê de şewatek qewmî şewatek malkanbax bû mixabin 5 zarok 6 kes jiyana xweşdestan li Stenbolê şewat qewmî lêbelê dilê Mêrdînê dilê Mêrsînê şewtan lewla malbat ji Mêrdînê bûn ew li Stenbolê rûdiniştin niştecih bibûn ji Almanyayê ji xerîbiyê merivên wan hatibûn serdana wan mixabin soba ceyranê qulupî û agir bi malêket di encama wêyekê de 5 zarok jiyana xweşdestan niha dibêjin pîreka İdris Erten Elîf Ertena 20 salî pitika heftmehî Nîsanûr jiyana xweşdestan û biraziyên Fatmagül Erten 5 salî Ömer 4 salî Cewî Aylîn û Hilal Bahçî jî Rabbim veriyor, Rabbim alıyor. Şükretmek lazım. Beterim. Allah verirken nasıl biliyorsan giderken de gülmen lazım. Aslında da işte biz de sıcağı. Belê bav İdris Erten cinazeyan stendin sazî atıba dadî temaşevan neşa wê îro li Mêrdînê û li Mêrsînê ev zarok bên veşartin niha jî malbata Mêrdînê li wê derê bû parlamentera Stenbolê Sebahat Tuncel jî li wê derê bû ji bo ku destekê bide malbatan em vêyekê jî pîr bixin bi rastî jî gotinên bav İdris Erten gelekî watedar e şîret ji bo her kesî gotiye Rebbê me da Rebbê me distîne divê li hemberî vêyekê em serî bitewînin lêbelê ji ber ku êş û kesera ku em dikşînin nihê em hinekî xemgîn dibin lêbelê divê dibe ku ev bibe cihê şahiyê bi rastî jî temaşevan êja li ser hevdû em gelekî hişyar dikin ev bûyer dilê me hema şewtan dilê Mêrdînê şewtan dilê Mêrsînê şewtan wê zarok hem li Mêrsînê hem jî li Mêrdînê bên veşartin em gelekî ser hevdû hişyar dikin soba ceyranê belê biharat lêbelê zivistan şertên zivistanê berdewam dikin rewşa hewayê jî bîstek din em ê bînin ser ekranê sobena hatên pêxistin sobetên dadan ji aliyê bi jehrî xistina ji ber dixana sobê me gelekî ser vêyekê hişyarî kir û rast qedera xwedeyê dibe ku bê serê mero lêbelê divê tedbîra mero jî mero bistîne soba ceyranê ji kerema xwe dema qulupî divê vemre divê bi awayekî ji ber xwe ve ew soba vemrin ger soba we ne vî şiklî dişixule divê on wê sobê cem zarokê xwe nexebitînin wê sobê ger hewce bike bavê jin soba kunu dema qulupî divê qontaxa we bêgirtin û ew sobe vemre mixabin ev şewata malxambak hişt ku 5 zarok 6 kes jiyana xweşdestan rastî jî serê vê sibê û dawiya heftê jî dilê me hema şewtan em karin bêjin û rojnameya zamanê jî vê xebera dilsojan biqedînin.